Mesela Afrînê mesela Kurdatî ye bavê min. Siyaseta dewleta şexsa ew nimara ye. Siyaseta dewletê ye li ser mesela Kurdî ne tehemila wa tune ye. Nimûnekî bidime te. Afrîn girêdayê Sûriyeyê nîne. He? Dewleta Sûriyeyê. Ê Tirkiye diçe hidûdê wan derbas dibe dikeve hundir Sûriye dengê xwe nake. Mesela Kurdî ye çimkî çima ew jî ji mesela Kurdî aciz in. Kurdistan e. Tehemula wa tune. Ger em vana bibînin. Başka tişkî nîne. Nikare bi ser keve. Doza Kurdî ye kes bi Kurda nikare bavê min. Nifûskî mezin e. Welat welatê Kurda ye. Kes bira xwe nexapîne. Ê ku ji van bûyera Pêwîstiya wan bi van bûyera hene ê ku jê kar dikin hene. Gava din jî min got. Mesela sîlahê ye, mesela petrolê ye, mesela karkirinê ye, quwet hene ew dileyîzin. Ev ê din ê Numara ne ya. Mesele ev e. Başka çikî nîne. Ê van kêmasî û siyasetê me de xeletî hene. Nezanî hene. Ê carna di însana di hemû dinyayê de pêçî hene. Ana mesela ê min carna ez pir cara her kesî re xeber dim. Kî cehsûs e ez nizanim. Ez bûyere dinêrim, qerara dinêrim. Feyda me heye, zerara me heye. Ev mesele jî ew e. Doza kurdî zerar divîne, kar divîne. Îca kêmasî, nezanî hene, hinek hesabê dinê hene. Gelê me gere di van îşa de şiyar be. Em ê Kurd bin, ji Kurditiyaya xwedî xwedî derên. Ewilî Kurdistan kî bira çê bibe, bira wehşistan be. Dewlet kî bibe, çi dibe bira be. Ji min re îdeolojî wana tune ye, xelet e wiya. Bi me dileyîzin. Lê gelê me wê viya bi ser keve ez bawer im yanî. Hinek kêmasiyê me dive hebe wê.